Bi boneya derbasbûna sê salan di ser dagirkirina Efrînê re hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê herereke li navenda xwe ya li bajarê Qamişloyê çalakiyek li dar xist. Di çalakiyê de helbest û kurteçîrok hatin gotin, her wiha sînevîzyonek bi navê Efrînê Evînê hat pêşkêşkirin. Îro ne bes di dîroka Efrînî ya tenê de, di dîroka Kurdistanê de rojeke pir giran e. Min êşa wê nas kir. Min ê min zeytûnê wê nas kir. Anha ez hest dikim ki Efrîn li vir e. Sala sêyem jî derbas bû, melyon dar şewitî û çû. قصة حب بين والديها في الحياة والحزن دائما في عينيها. وجه أبيه ضحكة أمه لون كنزته الجديدة. Roja heştehî Adarê hatin çeqel û rûviyên salê, gul çelmisîn li binî darê. Heştehî siyan 2021 sêyemîn salvegera dagirkirina Efrînê ye. Me jî wek hererekê me xwest vê rojê bi awayekî wêjeyî bi bîr bînin. Ne ne wilo hema me çalakî çêkir û em salvegera Efrînê yanî em îro çêkir em naxwazin a sala çara li vir çêbe em dixwazin li Efrînê çêkin.